Silav û rêz guhdar û bînerên Bûyer FM. Em beşê xwe yê hevpeyvînî ji Gulava Sibehê dest pê bikin. Wek destpêka programê jî me da diyarkirin ku birêz Emel Ebdilkerîm dê li gel me be. Em ê gengeşeya roja Erefê bikin. Gelek mijarên din derbarê hecê jî em li gel wî nîqaş dikin. Bi xêr hatî roj baş Seyda. Sağ ol rehmet lê barê te. Seyda Di destpêkê de em behsa giringiya hecê di ola Îslamê de bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Taban hec ruknek ji erkanê Îslamê ye. Pêxember dibêje aleyhi salatu ve selam Buniyel İslamu ala xems. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah, iqamus salah, ita'uz zeka, savmu Ramazan ve haccul beyt limen istata'a ileyhi sebila. Fe hec ferd e. Xwedê Teala gotiye Welillahî alen-nâsî hiccul beyti limen istata'a ileyhî sebîle. Fe ende el-istita'a taban istita'a dibe istita'a maddî hebe, istita'a cesedî hebe bi mana nû ne nexweş be uzrê wî na nebe û ya sisî istita'a emn et-terîq yanî nû çûn û hatina wî na bê bê mexatir be yanî bê tirs be yanî. Taban hec wek me gotî yanî ruknê pêncayê ji erkanê îslamê û îslamê ser şedidandiye ê ku karibê yanî. Fe ê ku nikaribê ewna di heqê wî de ferdiyet dikeve yanî. Bi îtîbar meseleyê madî tê de hene. Fe însanê ku nikaribê yanî Xwedê Teala wilo jî nehiştiye deriyên dî jî xêra jêr vekirine yanî. Bele. Weke yanî wilo gotinek şair dibêje, dibê ya min sirtum îlel heccî leqed sirtum cusûmen we sirna nehnu erwaha leqed eqemna ala uzrin we men eqame ala uzrin feqed raha. Yanî ê ku uzrayî hebe Xwedê Teala yanî derîn xêra êdî jî jêr vekirine înşallah. Tenê careke seyde yan dibit dibit du car yan? Di emir de hec carek tenê ferz e. Bele. Carek tenê ferz e ku kir ser dikeve yanî. Baş e em behsa van deh rojê hecaciyan bikin wekî deh rojê hecaciya dibêjin yan eşra zêlhecca di van roja de çi tê kirin? Roja ji yekê hecê ji yekê meha zêlheccayê heta nî dehê mehê rojî tê girtin çi gerek e ku bê kirin? Belê. Taban beriya vê vê mijarî ew vê nuqtê hec weke divê girêdaneke di neqebîna tarîxê û hadir de. Belê. Dîrokê û weke divê wextê hazir. Wextê hecacî diçin ew tiştê ku Di sîreta bavê me Brahîm de aleyhîsselam nebiyê Xwedê Teala tiştê çêbûyî teban her meneskek hecê belkî lo ev bêhtir lo em Em ê tê de biaxivin belê. Bi bidin xuyakirin. Her mensekekî hecê munasebek wê heye. Meselen es-sa'î beyne Safa wel Merwa ji çi hatiye wextê ku Hacer diya Îsmaîl aleyhîsselam wextê ku li avê digeraha. Diçû ew Safa wer Merwa digirin. Fe diçû wê de û divegeraha. Yanî kezeba dê ye û ji zaroka xwe li avê digerê. Meselen zebh el hedî ser ew ew bi el udhiye yanî Eid el Adha yanî hatiye wextê ku Seydina Îbrahîm di xewnê de dît ino Îsmaîl digurênê û xewnê pêxembera heqîqet in ne wek xewnê beşerê adî ne. Fe di Quranê de hatiye gotiye ya buneyye innî ara fil menamî ennî ezbehuke fenzur maza tera. Fe Seyyidina Îsmaîl got ya ebetî if'al ma tu'mer setecidunî inşaallah mines sabirîn. Fe ev jî weke dibe ji menasikê hecê û her her mensekekî ille girêdayiye bi hadîsekê ve ew tiştek çêbûye di sîreta pêxembera de. Aleyhim salatu vesselam. Mesela eşr Zilhicce ew dehkê Zilhicce Pêxember dibêje aleyh salatu vesselam ew beriya hedîsê Xwedê Teala bi va roja sond xwariye. Yanî gelekî girîngiya wê heye Xwedê Teala sureta Fecr de gotiye wel fecrî we leyalin eşr. Fe cemî'ê mufessira gotine leyal eşr ew ev eşr dehkê Zilhicce ne. Pêxember jî dibêje aleyh salatu vesselam dibê ma min eyyamin El-amelu s-salihu fihi ehabbu ila-Allah min hazihi'l-eyyam. Dibê ti rojê salê xêra wa û fedla wa mezin nîne wek va rojê ku niha em tê de. Got, Eyyam. Eyyam eşr Zîlhîcce. Heta gotinê de welel cîhadu fî sebîlillah eno însan herê xwe bidê kuştin nefsa xwe û malê xwe. Go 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 welel cîhadu fî sebîlillah illa raculun xerace bî nefsîhî we malîhî welem yerce min zalike bî şey. Yanî fedla wê ne gelek mezin e. Yanî ferz tê de misilman bêjin rojî bigirin her deh rojan yan? Sunnet e. Sunnet e no Pêxember aleyhî selatu weselam digirt ev her neh roj in teban. Roja deha eyd e. Belê. Ji yekê Zîlhicce heta nehê Zîlhicce wek îro yanî wek îro Erefe. Em Erefe belkî. Ana me bên ser belê. Belê. Fe ev di va roja de cemî emalê baş yanî ê ku xêr tê de hebê baş e mero bike yanî û ji nav wana rojî, zikir, xwendina Quranê, sedeqat ev heme ji sunenê dihkê Zîlhicce ne. Em piçekî bên behsa fedla hecê yan xêra hecê hetanî çiqasî Wekî tê gotin ku hemû gunehê mirov tê şûştin. Hin behsa yê bikin Seyda ji me. Belê. Taban hec wek dibê mufteriq turuq ji însan re. Yanî ino wextê însan di heyatê de dikevê şaşîtiya de dikevê guneha de. Fe wextê ku berê xwe didê hecê bîmane ino em bêjin berê xwe didê mala Xwedê Teala. Berê xwe daye Xwedê. Diçê hecê dinya heme avêt pişt xwe, dev ji ehlê xwe diqerê, dev ji zarokê xwe diqerê, dev ji malê xwe diqerê, dev ji şerîkat û miamilê xwe û dinyayê tevî tavêjê pêşiya xwe, pişt xwe û berê xwe didê Xwedê Teala. Feweke'enno yanî dixwaze pelekî nû bi Xwedê re veke. Eno ya Reb ev tiştê min di heyata xwe de kirin, ez lê poşman im, min avêt pişt xwe ve berê xwe min da te. Fewextê ku bi rastî ev niyeta wî nabe, dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam dibê, El-heccul mebrûr leyse lehu cezaun illel cenne. Heccul mebrûr yanî a meqbûl. Û Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, Men hecce we lem yerfuth we lem yefsuq reca'a keyewme weledethu ummuhu. Yanî ê ku herê hecê, yerfuth bi mana te'dê kesî nekê bi destê xwe. Ev jî bi mana nu hec me dielimênê silmiyetê. Ino hinek diçin ji ber ku çi ew der tengahî ye, ezme ye, xerîbî ye, te'b e. Ev exlaqê însan tên xuyakirin yanî. Femen hecce welem yerfuth bi destê xwe te'dê li kesî nekir, kes tehf neda, te'dê li kesî nekir. Welem yefsuq Bi zimanê xwe jî şaş nebû, dibê divegere hê weke roja ku nû ji diya xwe re dibê. Bîmana ino pelawî sipî ye tiştek li serê namênê. Baş e em bên ser berî bên ser roja Erefê behsa hinekî menasikê hecê bikin ew kesên ku serdana mala xwedan dikin kîjan rojê bi rê dikevin yekem roj duyemîn roj çi dikin heger hûn ji me re piçekî behsa yê bikin. Belê taban ev dihkê hecê taban hec dibelişê dibelişê ewel şî bi niyetê niyet el hec piştre îhram yanî menasikê hecê de mentiqek heye ino her însan ji kîja welatê dinyayê werê nuqatin hene hatine Zulhuleyfe, Elcuheyfe, menatiqin hatine heddandin beriya Mekke ji divê ji wir derbas nebe illa îhram li xwe kiribe bîme lîbas el îhram ji zilama tenê re ema ji pîreka re pîrek ti lîbasê weke divê xas bi wa tune ye. Fe ew ew lîbas ew ê ku wek du parçe caw in, yek jê ser milê wa ye û yek jê ji xwar ve ewreta wan e. Ke'enno wek wek teşbîha kefen e yanî ino însan xelas yanî weke bi terka dinyayê dike yanî. Piştre vêca bi tewaf el îfada wê dest pê bike wê beytê tewaf bike. Piştre diçin Mîna roja heşta. Roja niha wê çin Erefê weke îro ji piştî fecrê de hucacî wê çine Erefê wê mênin heta êvarî. Piştî mexrebê vêce wê paya bibin ji çiyayê Erefê berê xwe bidine Muzdelîfe. Li Muzdelîfe li wê de wê mebît bikin şevekî. Piştre wê çin El Eqebe. El Eqebe li vê dewê ce recemat in. Recemat her sê recme, recma ewil û didowa û siya. Yanî wê sê roja li wir bimênê karê karê bi îxtîsar bike di roja de. Welakin wê wê weke dibê hedî bike yanî pezekî ser jê bike kefara ino îstîcal kir yanî. Piştre wê ê tewaf el weda. Wê dîsa ê beytê tewaf el weda bike û wê xwe helilê nê ji îhrama û wilo ev menasikê hecê ne. Piştre vê ca îda ya dî ziyareta Medîna Pêxember aleyhî selatu weselam ew ne ne ji menasika ne ew ne ew tiştek dî ye yanî. Em behsa roja Erefê bikin wek ku îro ji xwe îro roja Erefê ye. Gerek e ku hemî misilman di vê rojê de rojî bigirin. Heger hûn behsa xêra vê rojê bikin Seyda. Taban Erefe ew ne ruknê esasî ye di hecê de. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, El heccu Erefe. Yanî îxtîsar kir hec ino mewqifê Erefê ana veqa menasikê dî bikin ku neçin Erefê heca we qebûl nabe yanî. Ew ne di wextê wê de herê meselen çê nabe. Fedla wê ne afdalul eyyam yanî Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam afdalul eyyam yewm Erefe. Û di hedîskê dî de gotiye ma min eyyamin afdalu indallahi min yewmî Erefe. Taban hedîsa ku me gotî de ma min eyyamin el amelu salih yek ji wana jî taban Erefe ye. Û pêxember dibê dibêje aleyhî selatu weselam dibê afdalu duaî duau Erefe. Yanî ê ku duak wî hebe bir îro ji xwe re dua bikî. Heta warid bûye ser mezinê ulema dibêjin dibê dibê ê ku duak wî hebana daxwazek wî ji Xwedê hebana me dihişte vê rojê. Ji bo em vê rojê ji Xwedê bixwazin yanî no dua Erefe meqbûl e înşeallah. Afdalu duai duau yewmi Erefe we afdal ma qultu ena we nebiyûne min qeblî la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh lehul mulk we lehul hemd we huwe ala kullî şey'in qedîr. Taban girîngiya wê jî tê yewm Erefe roja Erefê ino di vê rojê de Xwedê Teala dîn jî temam kiriye. Wextê Pêxember aleyhî selatu weselam taban di heyata xwe de Pêxember selam hecek tenê kiriye. Ew jî heccetul weda bû. Piştî wê nara ji ber ku di xutbek de di nefsa roja Erefê weke îro tê de mebadi'ê Îslamê weke dibê îxtîsar kirin û hemidan xuya kirin. Fe di vî mewqifî de Xwedê Teala ayeta Quranê pîroz kir, ya ya pîroz de peya kir, El-yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum nî'metî we radîtu lekumul îslame dîne. Fe di vî mewqifî de ev ayeta Quranê peya bû û di roja Erefê de bû. Em piçekî bên ser meseleya edhiya yan qurbaniyên cejnê biaxivin. Bi ehkamê wê şurûtê wê heger tu ji me re şîrove bikî Seyda destpêkê em ser van biaxivin pişt re ser belavkirinê. Udhiye taban li cem sê mezhebe sunnet e. Cem Şafiiye û Malikiye û Henabîle sunnet e. Yanî çilo sunnet e ino ê bikê ecir jêr tê ema ê ku nekê guneh jêr ser nîne yanî. Sewaen karibê wele nikaribê yanî îstîtaa hebê wele ne. Ema li cem ehnafe cem mezhebê henefî wacib e. Ê ku karibê mustatî bê muqtedir bê divê di heqê wî de wacib e wextê ku nekê bîmane ino gunehkar e. Fe udhiye taban ser cumhur taban alem el îslamî bi şekil am ser rayî cumhur diçin ino wextê ku karibê wê bikê wextê nikaribê bîmane ino ne ne wacib e ne ne farz e yanî. Fe sunnet e ino her însanekî karibê her sal ne sal ne ne ji emir carekê jî yanî çi sala dikaribê tê pezekî ser jê bikê. Û weke dibê wî goştî biwezînê li feqîra û. Dema wê kengî Seyda? Berî cejnê yan di rojên cejnê de divê bê serjêkirin? Di dema wê ne wextê wê ne divê piştî li mêja eydê bê. Ema berî mêja eydê hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye tê de dayê xuyakirin ê ku berî vî wextî bigurênê ew sedeqek ji sedeqat e yanî biwezînê wek sedeqekî ye. Ema piştî eydê Dest pê dike mubaşereten heta roja çara ji eydê heta berî ro herê ava wextê wê naye. Em behsa mercên serjêkirinê bikin. Pez be yan beran be yan meh be. Tu şert û mercên hene taybet heger nexweş be yan çi kirîn? Ekîd ekîd şertê udhiyê şertin hene muteeliqe bi mesela emr ve. Ino çêlek bê divê pênc sal ew du sal kiribin ketibê sala siye de devih bê pê pênc sal kiribin ketibê sala şeşe de. Li cem mezahibna bizin jî yanî divê du sal kiribe û li cem mezhebin dî ne ew jî wek mehê. Meh divê salek kiribe ketibe sala duwa de. Ema berx, berxê nêr wextê şeş meh jî kiribin û bêmana têrgoş dibe çê dibe yanî bigurênê piştî şeş meha. Ev bi nisbet ji emir re. Ema bi nisbet ji udhiyê re şertê wê ne ino divê bê eyb bê. Ji ber Xwedê Teala yanî dibe Innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Fe ew peza ku tu ji ser jê dikê bi kurmancî em bê qurbanî. Te diqedimênê ji Xwedê Teala re yanî. Ji ber fedla wê ne ino hedîsê de Pêxember aleyhîssalatu wesselam gotiye ewwel nuqta xwînê peya dibe gunhê însan pê efû dibe. Ji ber ku wextê mexseda wî ino ji bo cihê Xwedê Teala vê pezê vê heywanê ser jê dike. Ya di duwa hedîsê de gotiye ino dibe dibe berî bikeve erdê de ew xwîn li cem Xwedê teqe'u bi mekan bimana ino mekaneta wê fedla wê ne heye Xwedê Teala inş yanî wextê ku qebûl bike taban. Fe divê bê eyb bê mesela ne kor bê adaê wê ne ne jêkirî bê mesela guhkî wê jêkirî bê ew seqet bê ew gilkî zeîf bê. Bê goşt bê yanî ew mesen gêj bê, heywana gêj bê. Ev şirût hemit hedîsê de hatine, el-ecfa wel-atba wel-hezîla ev na hedîsa Pêxember aleyhîssalatu wesselam ev eyûbê ha tev de dane xuya kirin. Fe bi şekil am çi eyba ku ji goşt kêm bike qebûl nabê. Belavkirina wê em behsa belavkirina qurbaniyan bikin Seyda. Berîm derbas bin jî me xalek nîqaş kir re û xala pez di ber re malekê diyan ene reculî we ehl beytê heger hûn ji wê jî ji me re ser biaxivin. Pez taban gelek dibêj yanî wilo fêm kirin xasa li mentiqa me eno heta çênabê tu ji udhiya xwe bixwe. Li vir em dixwazin pişkî wilo bidin xuyakirin. Kengî çênabê tu bidê xuyakirin? Hinika gotiye ewa mueyyen yanî eno pezê însankî heye û got îsal ev Dahya min e yanî. Ez ê vê bikim qurbanî. Ev ne bû wek nedir yanî. Wextê însanek mesela nedrekê dike divê herê ji feqîra re divê xelas ji mulkiyeta te derket. Mucerred te kir nedir ket mulkiyeta Xwedê Teala de çênabê tu tesarufê pê bikê şexsî divê tu bidê musteheqîna. Innema sedaqatu lil fuqera wel mesakîn îla axir el aya. Fe hinek hene ya di dua wextê ku nedir kiribê. Me got ya mueyen û a nedir ino bêje wela nedir ser min îsal ez pez ez udhiyekê biqedimênim. Ev jî nedir me got ket mulkiyeta Xwedê Teala dij mulkiyeta însan derket. Ema wekî dî wextê meselen mutleq el udhiye bê bê ez ê îsal udhiyekê bigurênim bên bikê nedir çê dibê ew jî jê bixwe û ehlê mala wî jî jê bixwin. Û ji xwe tewzîa wê ne yanî gerandina wê ne keyfiyetek muhedded jêr tune ye yanî. Gotina a baş el efdel ino te luqeymatna jê bixwe hinekî adî hemikî tu biwezayêne ji bo bêhtir ecir ji ber ku tiştê ku mero dixwe ew diçe bes tiştê mero didê Ew ji me ror dimêne divê resîd di roja qiyametê. Tewzîa wêne ulema gotiye a baş tu bikê ji bo tu kesî mehrûm nekê tu bikê sê behr, sê qisim. Qismek jê ji te û ji mala te re. Mesela me bêjin pezek sih kîlo jê derket ala ferad. Deh kîloa ez ê ji mala xwe re hêlim ji mala xwe re. Deh kîloa ez ê hediyê biwezînim. Hediyê Çi ye meselen cîrankî me heye welew ne misteheq e ji bo cîrantiyê hijêkirin çêbibe. Xwehke me heye, metike me heye, xale xaleke min heye, xaltîke me heye. Ez ê bidim wa ez ê amek me heye, ez ê bidim wan ji bo sîletirrehm. Welew ne feqîr in. Qismê sisiya ev hesren divê ji feqîra re bê. Feîzen sê qisim, sê behr bi vî şikliyê were wezandin. A baş yanî. Baş e. Gelek ji me jî dipirsin ser WhatsAppê derbarê kesên ji dervî welat ji xwe gelek kesên me ji derve hene dixwazin ew jî helbet qurbaniyan pêşkêş bikin bi boneya cejnê. Ev hûn ser wê biaxivin. Dibe ku kesên ji dervî welat li vir ew. Ser jê bikin tewkîlek heye yan çawa ye? Seyda hûn bibêjin. Taban însan ya baş eno udhiya xwe ew bi nefsa xwe yanî bigurênê ew îşrafê ser bike eqelle şî wextê ku nizike nikaribe bigurênê îşrafê ser bike. Ji ber pêxemberan selam keçeke wî na go wê udhiyê go go îşhedî udhiyetekî go her hazir be serê yanî welew ne tu negurênê jî. Welakin li vir bi îtîbar îro wed'ek yanî heye wed'ekî xwe ferz kiriye yanî ev hicreta ku çêbû û miletê me yanî çûn ji derve û li wir îmkaniyat hene yanî îmkaniyatê me dî û zanin li vir hacet heye. Fe ev tişt ev çend salê tarî bi rastî tiştekî wilo baş e yanî û em ji vê minberê em dibê bakin û em dibêjin çi kesê ku karibê Yanî bişiyênê heqê udhiyekê ji ehlê xwe re ji ber ku ê hindir û bi hacet in yanî bi rastî jî yanî hinek feqîr hene belkî ji salê heta salê belkî goştê pez ew heywan e nakevê mala wa de ji ber ku biha ye yanî meselen kîlo 15 hezar e 20 hezar e yanî ji feqîra nayê yanî belkî ji salê carekî bikirin ema wextê ku niha edahî çêdibin diwefirê goşt digihê feqîra digihê musteheqa. Fe ê ji derve karin ê hindir û biwekilênin, yekî pê re bişexilin, bê mitwekilandî todhiyekê, perê heqê wê bişiyênin. Ew însan jî herê pezekê bikirê ji û werênê ser jêkê bê Bismillah, Allahu Ekber, Allahumma hadhihi udhiyetu fulan. Bigurêne yanî ino bêje dahya filan kes. Baş e, ji xwe dema me jî ber bi dawî bi dire nameyek hatibû ji xwe li ser WhatsApp Rojîn zor spas dibêje duayên taybet, lavayên taybet di vê rojê de hene ku mirov ji xwe re bike eger tu behsa wê bike Seyda duayên hene ku divê mirov di vê rojê de bibêje. Bele. Yanî dua mexsûs nema yanî tune yanî muxessas ji vê rojê re roja Erefê re tune ye. Wek me gotî yanî ulema digotin duak me çi çi hebana, çi daxwaza me hebana ji Xwedê got me dixist dihişt dihişt di vê rojê de ji bo em ji Xwedê bixwazin yanî. Fe ey dua yanî tiştê ku dilê te de heye tu ji Xwedê bixwazê tu ji karê ji xwe re dua bikî. Ema duak yanî muxessas ji vê rojê re tune ye. Zor spas Seyda tu li gel me hazir bû. Di dawê de hûn dixwazin çi bibêjin peyama we? Spas ji wer jî bo ev derfet da me, saeta we xweş. Yanî ev roj wek va roja bi rastî giring e ku me ro li ber bisekinê û ev ne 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 nû we ser we yanî hûn bûyer saeta we xweş. Em ê talîkê dua bikin bi dawî bikin bi dua heger ku wext hebê. Belê kerem bik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zatî sîfatê xwe ke, tu bi hurmeta Muhammed el Mustafa hebîbê xwe ke, tu xezeba xwe ji me dûr bike, rehma xwe li me bike, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnemê eyn bike, li vê dinyayê xweşkatî û başî bide me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bike, li ber mirinê îmana me qayîm bike, di heşrê de me feyîdkar neke, Ber meyzênê me deyndar neke, di ser pirê ve me derbas bike, deriyê cehnemê li ber me bigire, ê cennetê li ber me veke, di Cennetul Firdews de di cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyhi ve sellem cihê me çêbike, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bike, dilê me geş û şahî bike, ji me û dêbavê me, kuflet û ehl û dost û cîranê me, we sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî we ala alihi we sahbihi we sellem. Amîn. Xwedê hemî dua û lavayên me bi cih bîne di vê rojê de taybet. Em naverekê bisînin guhdar û şopînerên me piştre xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.